Piştî îşgala 20 salan a Emerîkayê û NATOyê li Efxanistanê hezîmeteka mezin çêbû. Piştî mağlubiyeta Vietnamê di tarîxa Emerîkayê de mağlubiyeta herî mezin ev mağlubiyet bû. Derbarê mijarê de nirxandin û gotin jî berdewam dikin. Mağlubiyeta Emerîka û NATOyê wek rojê li ber çava ye. Serokê berê Emerîkayê Donald Trump derbarê girtina Efxanistanê ya Talîbanê de beyanat da û Serokê Emerîkayê Joe Biden rexne kir. Trump di beyanata nivîskî de wiha got, Ji ber ku Joe Biden îzin da ku Efxanistan wiha be û bûyerên wiha biqewime ez fedî dikim. Zemanê îstîfa wî hatiye. Trump wiha got, Joe Biden li Efxanistanê tiştê ku kir efsane bû. Di tarîxa Emerîkayê de mağlubiyeta herî mezin e. Wê ev yek wiha têkeve tarîxê.